Gundê Bêlisê ya girêdayî Elbaxa Wanê ku di 23 Sibatê de tûşî erdhejê hatibû niha hewl dide birînên xwe derman bike û vegere jiyana asayî. Lê ji ber ku piraniya welatiyên gundê Bêlisê ji kesên ku aboriya wan ne baş pêk tê niştecihên gundê wêranbûyî li benda alîkariyê ne. Gundiyên mexdûr amaje dikin ku ji ber şert û bercên gund ji bilî ajalvaniyê ti derfeteke wan tune ku bi kareke din re mijûl bibin û erdhejê jî zirareke mezin daye ajalvaniya gund. Heywanê me hemû kete binê ewkê, binê depremê de, binê enkazê de ma. A Xwedê ez te re çawa bêjim, milet peyşe bû. Ciyê bazê me tune, çaseyê me tune. Em dixwazin dewlet be, yîtkîlî be, çi be destekê bine me, yardimê bine me, milet hemû ji guneh e. Me girtî em ji hema eyn bûna milet Sûriyê hatine hema wisa bine hesabê. Mala birayê min ji xwe nav gundê ne her du malê wan xerab bûne çi nemane. Yê yaralî gele hene, birîndar hene. Malê me xerab bûne, bazê me hemû mala bingûwî de, avo me hemû binê qiracê de. Yanî ew ne hemû hatine serê me. Li gorî amarên Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê di encama erdheja bi pile 5.9 de ji 3000 î zêdetir ajal telef bûne û bi vê yekê jî deriyê debarê yê yekane yê gundê Bêlisê ajalvanî rawestiya. Welatiyên gundê Bêlisê dibêjin eger zirara wan neyê dabînkirin dê jiyan bi temamî bo wan raweste. Em dixwazin yardima me bikin. Xwedê we razî be. Yanî ji ma kê yardimê bike Xwedê razî be. 14 qûmiş dike ma yê peş tine. Pal pêşo. Heywan, pal, bexir. Hemû ne binê depremê. Xwedê rewşa gundê gavê qe nexweş e. Çi nema? Miyê me hene. Çi nemaye? Heywanê me hemî telef bûne. Erebe mane binde. Mexdûrên erdhejê didin zanîn ku zirara wan a di warê ajalvaniyê de ji aliyê Wezareta Çandinî û Ajalvaniyê ve hatiye tomarkirin û ji wan re hatiye gotin ku çend ajalên wan telef bibin dê ewqas alîkarî were kirin lê hîn jî zirara wan nehatiye dabînkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, gundê Bêlisê ya Elbaxa Wanê.